Xêr hatina qenaatê we dikin gelekî xweş bû destê we xweş bela lişe xweş e îda çilê havînê ye tewafeke xweş e zilam digêrê zilam cilkê dixwe êzdiya bê kurdî bê zîde xweş e hoçê hat bila bi xêr bê derî vekiriye jê re û îde tewafê babê şêx tê çawîş tê simatê digêrin xweş e ez ji Şingal hatîm. Lisaş Ewrope hatîme hêra del dêk û babê xwe wezat nok hatîme lalişê del mala xwe ke vê cejna xweşiyê del êk dû bikeyn. Ez cejna mirova xirake êd êzdiya pîroz dikem şêra û êd Elmanya Ewropa xirakê. Çeng û çilegir çi roj roj yadgir in hata dû peyva heşt ev îdê sabit e. Her sal weke vî demî coqeta ruhanî civata Babe Şêx û pêşîmamê miletê têne mala Şêxadî piştî çi roj xilas kiriye el mal çi roj hate girtin piştî hingî têne mala Şêxadî bi rê risim tête gêran ev coqeta qewala ev coqeta Babe Şêx xidmetkar şikestî heçî roj yad girit îro tên çeng û Sê şeva sema gêran, sema bo Şêx Şems e û sema bo Melek Şêx Sine û sema bo Şîxadî ye. Anoke vê demê îda çilê havînî ye, çengo îdeke geleke bi hesab e, 40 rojî ye, 40 mêrê ber sicadê ye, 40 mêrê batinê ye, 40 mêrê berkaniya spî. Çilexana Şîxadî, çilexana Melek Şêx Sin, 40 mêrê batinê ye. Ev îde gelekî muhim e. Ev coqeta ruhanî tên çengo ev hemû bo navê Xwedê û Tawsî Melek û Rebbil Alemîn û Xwedanê vê erdê. Rê û rismê dimane û îda çilê şîxadî ya. Em ê tatîn hêre ji me hetê tatîn. Tatîn piçûkê dixwe mor keyn hêre. Arê wela îda Ev ê cejnê çi taybetmendî heye ku ji cejnê dî ya cuda bîtin? Xwedê ya çilê ye havînê ye gelek. Ya wellik ma. Îda çilê havînê. Em 10 sale nehatibûne vê derê, em ji Elmanya tê nêzîkî Kolin. Hemdela ji xwe dê dere gelekî ez peyim ji ber îdê hatîne. Gelekî hemdela de derek ez peytir nîne. Rastî zilam digehne malê wê derê zilam ne li malê ne. Hema heft salan ez çûme wê derê. Zilam çîxkî dûr dibin gelek êzî li wir nînin. Zilam dûrî vir dikevin bes hemdela ji xwe dîsa hatin xweş bû vir. Xelkê me hatê me em ez û eylê xwe hatîn bo perestgeha pîroza Laleş. Gelek keyfxweşîn em nihol heyda çiley perestgeha pîroza Laleş û hemî xelk wekî me hêtin ji ber cejnên xwe yên pîroz û li gel qewla û dev û şibaba em digêrîn û her heydeke hebitin digêrîn perestgeha pîroza Laleş. Heyda Ji ber Îda Çile hatîme ez Îda çend Êzîdiya hemîka pîroz dikim. Li ger we jî ve ez ji kampa Êsya hatîme vê derê. Dilxweş im ji ber ez ji mêj dest nehatîme ber Laleşî. Ez nû hatîme ez gelekê bi kêf im ji ber ku ez hatîmê tê. Di mahîk axiftin ya varê ye.